Washington em vedigerin, em derbasî Zaxo dibin. Îro li Zaxo pêkhateya Ermenan rê û resmên cejna ji dayikbûna Hezretî Mesîh li gor rênimayên xweparêziyê ji Korona pîroz kirin. Ermenên Zaxo dua ji bo Ermenên Qerebaxê jê kirin û daxwaz kirin aştî li tevayiya cîhanê belav bibe. Û ser erdê aştî, Ala al-ard selam, em muhawele bikîn em gel êk dû selam meîşet bikîn. Ermenên Zaxo ne û bi berçavgirtina rênmayên xweparêziyê ji vayrûsê korona û bi edakirina nivêja cejnê û qedas û teratîlên ayînî, rê û resmên cejna jidayikbûna Hezretê Mesîh digêrin. Her bi vê helkeftê ew pîrozbahiyan li hev diguhorin. Em pîrozbahiya li hemî gelê Mesîhî li cîhanê dikin, taybetî Mesîhî li Kurdistanê. Vê helkeftê em pîrozbahiyê li Serok Barzanî dikin. Em ji hikmetê jî memnûn in ku ev emnû em tê de jîn ku Mesîhî li vê rê bi şekil şêwekê eman jîn. Her sal em vê cejnê bi şêwekê azadane digêrin. Li dîf rênimaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji ber vê vayrûsê koronayê hatiye diyarkirin tê de ku merasîmê cejnê bi tenê li kenîsê dête kirin û me li nivêjê de jî teleba daxwaz kir û dua kir ev cejne jî bi cejna tenduristiyê li seranserî cîhanê. Me teleba selamê jî kir înşela aştî li wê rê peyda bit. Wela bes em dua dikin keyf û xweşî bête Kurdistanê de û ev vayrûse xilas bit. Bo hemî yanî ev vayrûse ji dinyayê xilas bit û hemî wekî ewilî bizivirin keyf û xweşî û ez eyda hemî mirovê xwe pîroz dikim yê ji derve welatê û mal de birayên xwe û xalên xwe ekîd û hemî ermenên Kurdistanê. Vayrûsê korona û hêriş û dagîrkariyên ku li Qerebaxê li ser wan hatine kirin, cejna ev sale ji hemî cejnên borî bo wan cudatir kiriye. Lewra di nava qedas û nivêjên xwe jî de ew duayên aştiyê û saxlemiyê dikin. Cejna me cejnek teqrîben ê sala me cejna wisa wî dî nînin. Me gelek şehîd li Qerebaxê dayîne û me gelek ew dîne yanî me me wisa dîtine. Bes elhemdulillah em vêre baş ê Kurdistan ew êdiya me dikitin û em gelek mirtahîn tê ve û. Cuda ji Mesîhiyên Kenîseya Katolîk li pey Kenîseya Ortodoks hemî salan Ermen li şeşî Kanûna Êkê rêûresmên cejna ji dayikbûna Hezretê Mesîh digêrin û êk ji taybetmendiyên vê cejnê li bal Ermenan ew e ku her malek bi dirustkirin û lênana paçe û serûpêyan sifreyên xwe dirazînin û pêşwaziyê li vê cejnê dikin. Belê, Mesîhiyên Ortodoks her sal di hefteya yekem a Çileyê de bi merasîmên olî û rengîn salvegera vaftîs û rojbûna Hezretî Îsa pîroz dikin. Wekî kevneşopiyek îsal jî li Stenbolê xaç li deryayê hate avêtin û ji nav ava sar xaç dihate derxistin. Her sal ji Yunanistan û Ukraynayê gelek kes dihatin beşdarî merasîmê dibûn, lê îsal ji ber metirsiya vayrosa korona tenê du kes xwe avêtin deryayê. Wasîlî û Galîp ku du mesîhiyên ortodoks in ji bo salvegera vaftîz û rojbûna Hezretî Îsa di çileya zivistanê de li Stenbolê xwe avêtin nava basar da ku xeca li deryayê hatiye avêtin derxin. Vasîlî Kürkçü piştî soberiya li nav ava sar xeca ku ji aliyê Patrîkê Patrîkxaneya Fener Rûm Bartolomos ve li deryayê hate avêtin derxist, Piştre jê re zêr hate dayîn. Böyle bir imkanı bulup da yapmak bizim için büyük bir onur tabii ki. Ez gelek şanaz im ku beşdarî vê merasîmê bûme. Cara ewil e ez ketim vê pêşbaziyê û ji bo min rûmeteke mezin e ku min bi destê xwe ji deryayê xaç derxist. Çok kişi katılıyordu ama bu sene. Salên borî tevî hewaya sartir û di bin baranê de bi dehan kesên ku ji Yewnanîstan û Ukraynayê dihatin Stenbolê, Xwe diavêtin avê da ku xecê ji deryayê derxin. Lê belê îsal ji ber vayrosa koronayê tenê du kes beşdarî merasîmê bûn. Geçen senelerde daha eğlenceli oluyordu. Salên borî zehf xweştir û bi keyf bû. Gelek kes dihatin xwe diavêtin deryayê. Lê îsal mixabin ji ber tesîra pandemiyê tenê em du kes ketin nav avê. Salên borî jî ez beşdarî vê pêşbaziyê dibûm û her car jî ez dibûm duyem. Her wiha îsal jî bi heman awayî dîsa bûm duyem. Var yani. Merasîma her sal şeşê çileyê ku li nav Mesîhiyên Ortodoks weke Rojbûna Hezretê Îsa tê dîtin birêve diçe, bi xwendina beyt û duayan bi dawî bû. Erjanda, Kurdistan 24, Stenbol.